Berpirsê ofîsa me li Mosko Kamîz Şeddadî li gel min e ku di konferansa rojnamevanî ya Wezîrê Derve yê Rûsya Lavrov û Wezîrê Derve yê Sûriyê Miqdad de beşdar bûbû. Kamîz bi xêr hatî, me behsa hinek xalên wê konferansê kir. Dixwazim destpêkê bizanibim ku ya herî girîng ew e. Piştre em ê behsa naveroka konferansê bikin. Esed ji bo Şenghayê yan ji bo lûtkeya Şenghayê Semerqend hatiye dawetkirin yan na li gor zanyariyên te? Dilbixwin ev nepeniyekê dîplomasî ye yanî hêjta raz e perdeyê li ser vê razê jî hêj nehatiye rakirin ji ber ku ne Moskow piştrast dike ji xwe te jî amaje kir. Çavuşoglu jî îtiraz dike yan ku red dike ku vexwendineke wisa nîne. Belam dîplomasiyê de hîç tişt nayê red kirin û tiştekê nayê ne mimkun e nîne di zimanê dîplomasiyê de. Jixwe îro Lavrov jî bi awayekê bi watedar amaje wê yekê kir ku jixwe hewldanên me li gel Tirkiyeyê her di serî de di çerçoveyê Formata Astanayê de berdewam e. Tirkiye bi xwe gelek asankariyên ji bo çareserkirina gelek pirsgirêkan kiriye. Ev hewldan niha jî berdewam e. Ji xwe behsa amaje bi hevdîtina Putin û Erdogan li Soçî kir. Her wiha dîsa anî ziman ku me li hev kir ku heta dawiye vê salê careke din em di çerçoveyê Astanayê de, di formata Astanayê de bicivin. Yanî Lavrov bi awayekê vekirê red nekir ku destpêşxeriya Putin, destpêşxeriya Moskow ji bo lihevanîna Esed û Erdogan berdewam e û ji ber ku hêjta nayê zanîn heta destpêkirina wê lûtkeyê çi biqewime. Ji ber ku her çi be jî Tirkiye endama NATOyê ye û ji xwe beriya demekê Bi zimana bi zimanê hin senatoran hişyarê hatibû dayîn Enqerê ku gelekê xwe nêzîkî Putin dikin, gelekê pêwendiyên wan ê aborî pêş dikeve, ev dixwazin ev cezayên ku li ser Rûsyayê hatine sepandin bişkînin. Bi avayekê yanî hişyarîdanekê hat şandin. Mesajek wisa heye encaman wê bigihîje kê derê nizanin ji ber ku Weke min got hem endama NATO'yê ye Tirkiye hem jî berendama ya Yektiya Ewropayê ye ku hemû endamên NATO û Yektiya Ewropayê bi hev re bi awayekî bi îtîfaq li ser Rûsyeyê rîj din ku hem di aliyê aborî de hem di aliyê fînansî de hem di aliyê leşkerî de li Ukraynayê bişkinin. Bêguman em vê yekê jî nizanin Rûsya çiqas tê berxwe bide belam hem hemû aliyan de jî hewldanên Rûsyayê, pêşveçûnên Rûsyayê jî berdewam e. Jixwe ev lûtkeyê Şangayê jî yek ji wan e ku Rûsya bi awayekî vekirî veneşîre, dibêje em hevpeymaniyeke antî-Rojava ava dikin. Ev yek beriya destpêbûna vê lûtkeyê bi beşdariya serokên îstixbaratên wan dewletan yên Şangayê de ji aliyê Patrushev hatiye ziman. Patrushev dabû zanîn ku em hewl didin îtîfaqekê yanî hevpeymaniyekê antî-Rojava ava bikin. Bêguman tê de Hindistan heye, hin dewletên Sovyetê berê hene. Îran wekî çavdêr tê de ye, dixwazin Tirkiye jî wekî partner yan jî çavdêr beşdarî bibe. Belam nabe ku Tirkiye hem di NATOyê de be hem antî NATOyê de be. Lewma jî hêjta nayê zanîn ev hevîr çiqas av bigire û heta ku derê biçe. Lewma jî em bersiva vê pirsê bihêlin ji te di demeke dîtir dilbixîn. Kamîz, hemû çav niha li wê derê ne bi rastî jî li Lûtkeya Şanghay li Ozbekistanê her kes meraqa wê yekê dike ka eger Serokê Sûriyê û Erdogan li hev bicivin ka wê çi ji encama wan civînan derkeve. Serokê Rûsya Vladimir Putin jî îsrar dike ku ew her du nêzîkî hev bin. Yanî atmosfereke wiha geşbîn, pozîtîf li Mosko heye ku di dema pêş de bi hevdîtina wan her du serokên her du welatan re gavek ji bo çareserkirina krîza Sûriyê were avêtin. Bêguman eger destpêşxerî ji serokê Rûsyeyê tê. Di asta jêr de jî her hewldan tê kirin ku ev destpêşxerê pêk were û encam bigire. Ji xwe ev siyasetê dewletê ye. Ji aliyê din min xalekê jê dixwazim bêjim di vê hevdîtinê de ku hatiye ziman Wezîrê Dervayê Sûriyeyê Feysel Mîqdad ragihand ku em yekem yek ji van yekemîn dewletan in ku me serxwebûna Komara Gela Donetskê û Komara Gela Luganskê nas kiriye û di van rojên pêş me de jî em pevguhastina dîplomatên vê gavê bavêjin û dîplomatên xwe anku baylozxaneyê xwe li wan welatan vekin. Ji xwe di destpêka axaftina xwe de, dawiya axaftinê xwe de Wezîrê Derveyê Sûriyeyê amaje kir ku em di vê şerê de digel Rûsyeyê de ne. Ji xwe Rûsye çend sal e ku li gel Sûriyeyê li vê derê şer dike yan ku bi vî awayê Sûriye dixwaze bersive wê bide an ku bi lihevanîna Tirkiye û Sûriyeyê Rûsya dixwaze di warê dîplomasiyê de jî ev serkeftinê bike mala Şamê. Belam yek pirsgirêkê de hêjta nezelalê heye ka ev destpêşxeriyê ku Mîqdad bi xwe ji anî ziman di aliyê HSD em bêjin cepheyê Kurda de çiqas nêzîkbûna bi Şamê re heye û di vê hêlê de jî Rûsya hêjta destpêşxeriyê xwe zêdetir îfşa nake yanî behsa wan nake belam di pêş perdeyê de jî ji xwe em dizanin ev hevdîtin berdewam e ka di van rojan de dibe ku heta lûtkeye Ozbekistanê hîn surprîzan jî derbikeve dîl bixwîn. Ekîd îhtîmaleke gelekî mezin e. Zor zor spas Kamîz Şeddadî berpirsê Ofîsa Rûdawê li Moskow.